temaşavanên hêja îro mêvanê me stranbêjê hêja Baran Çelebi ye. Baran Çelebi 25 sal e bi muzîkê re alaqadar e. Niha jî xebatê xwe yê muzîkê dibin banê Baran muzîkê wî de didomîne. Em dixwazin Baran Çelebi ji nêz ve naz bikin. Mamoste hûn xêr hatin bername me. Gelek spas herevin. Mucib xêr hatin. Karî xwe ji nêz ve me ji me re bidî nasîn. Belê, ez Baran Çelebi. Nêzî 25 salê min ez karê muzîka Kurdî de ez cî digirim. Rastî jî bi gelek hunermendê navdar re mijwara pişt wan min tembûrê lê da. Piştî wê nêzî 6 salê min e ez îdî dest stranbêjiyê dikim. Her wiha hinek helbest û muzîkê min jî amade û hinek çend klîbê me jî hatine weşandin. Ana destêk tevî de wana de jî di klîbê me jî diweşanê de. Belê niha jî xebatê xwe dibin banê Baran muzîkê wî de didomînî. Li vê derê xebatê we çi ne? Tu dikarî behs bikî? Bi rastî jî nêzî sê sal û nîv e me cîkî wek akademî ser navê Baran Müzik Evê me vekir. Li vê derê gelekî şagirtê me hene. Yani nêzî 200 kes ana şagirtê me hene. Em li vê derê perwerda piyanoyê, perwerda kemanê, perwerda tembûrê, her wiha bilûr û erbanê em didin. û hezirkirina dibistanê jî em li vê derê didineva. Dingehekê me gelekî saxlam li vê derê çêbûye, mamosteyê me jî gelek baş in, hêjan e. Belê stranbêjê Kurd ê navdar ê ku ji xwe re mînak digirin heye gelo kîjan in çima? Yani ez nikarim sedî sed bêjim ser yek hunermendî min gelekî bandor diye. Lê belê bandora herî mezin koma berxwedan daye min. Piştî wê hozanê Nemir şehîd Serhat el gelekî ez bin bandorê dewma tembûr hiskirin rastî jî min jê girtibû. Rehî şad be. Mamoste tevasa stranbêjiya xwe kir, 6 sal vatê stranbêjî dikî. Kîjan stranê te hene alaqaya gel hemberî wan çawa tu dikarî nekî behsa bikî? Belê. Bi rastî jî stranê min yani helbest û muzîkê ku min çêkirine 6 in. Me her şeşa jî me klîp keşana we çêkir û me weşand. Bi rastî jî klîba me yekemîn ser rojava me ava kirbû me weşand. Gelekî hate hezkirin. Piştî wê heval viyan gelek hate hezkirin. û deheb helbestê minî muzîkê ku min çêkirbûn yek ji Amed Sporê birim. Amed Spor gelek hate hezkirin. Ew marşa ku me ji wara çêkir. Piştî wê Cizîrê daxwazekî wilo hatibû ji min re. Min Cizîrê jî stranekî marşekê me ji bo wan amade kir. Ew jî gelek hate hezkirin. Bi rastî ana ji xebatê me berdewam dikin. Çend helbestê min û muzîkê min jî amade ne. Ez karim stüdyoyê de vêga hinek kêmasiyê wan mane. İnşallah pêşerojê de me wajî weşî. Stranê ku te nivîsandiye çend hebin? 6 in. Belê te wan strana te bi hêstê xwe nivîsandiye nivîsan? Belê. Yani strana min yekemîn ku bi hêstê xwe min bi rastî jî dema ku edin havenda çanda biharê dibû. 16 sal ez xebatkarî wê derê bûm. Strana min yekemîn min wê derê nivîsandibû. Bi hêstê hingem hatibû nivîsandin. Ka bêje, strana ka bêje. Ew jî gelek hate hezkirin. Ew jî hate weşanê. Niha û xebatê xwe yê muzîkê li Batmanê didomînin. Alî zordestiyê hûn dikişînin heye li vê derê? Bi rastî jî yani wek her hunermendî di vê pêvajoyê de em jî astengî gelekê kişand ji bela pandemiyê. Pandemiyê de mixabin tamamê muzîkjen û stranbêj û hunermend tev bûmuştin bi rastî jî yani jiyanekî gelekî zehmetî zor bû. Ji xeynî wê jî yani ku meriv Kurdistanê de muzîka Kurdî biafirîne û stranbêjî bike û an jî muzîkjenî bike gelekî zehmetî ji xwe me kişandiye. Hunermendê me yî navdar ji xwe ji nêz de baş zanin. Wa jî biskirêkê çawa zêde kişand be em jî wî şeklî me kişand. Yani êrişî
çand û hunera muzîka Kurdî de gelek çêdibin ve demê de jî çêdibin yani. Ciwanên Kurd ê Batmanê alaka wan muzîkê çawa ye? Bi rastî jî serê de jî gavam got nêzî dised kes ana şagirtê min e. Her wiha navenda çanda baharê de jî ez bawerim nêzî dised kes jî hene. Henek ciyê muzîkê hene jî yani wek ê me li wê derê jî gelek hene. Yani em dikarin top mesela bêjin civakî nêzîka hezar heb şagirt mesela her meş hezar heb şagirt perwerde dibîn. Yani veya jî bingehekî gelekî xweş xuya dike. Yani alaka wan gelekî mezin e. Gelo jiyana te de dema ku te ji xwe re got ez vî karî hew dikim çêbû gelo çima? Belê yani weke ku dedî astengê her tim çêdibin yani müzîkjen û hunermend her tim asteng li ber wa ye pêşe rojê wa de ye. Em min jî got min di cara got yani min îdim got derj müzîkê biqere li karekî normal ji xwe re karê xwe bimeşîne. Lêbelê dîsa jî ew hezkirina muzîka Kurdî di dilê min de ye zarokatî heta vêge min dîsa jî got berxwedan jiyan e û min dîsa jî berdewam kir heta vê roj. Belê mamoste ez dixwazim ser muzîka Kurdî nekê pirsa ji te bikim. Li gorî te muzîka Kurdî kîjan astê de ye? Em dikarin vêya bêjin dema heştê û notê û 2000 de em muzîka Kurdî ku mesela me godar dikir bi rastî hêstekî pir mezin hebû. Weke ku serî de jî got bandora koma berxwedan ser min gelek mezin bû. Îro bêdengiyekî herî mezin heye hunermendê me yî navdar e bêdengiyekî gelekî mezin e. Em dikarin bêjin ki muzîka Kurdî gelekî fereh bûye lê bingehekî gelekî vala de mezin dibe. Em dikarin divê awê de em çawa bêjin henekî al ser ciwana ve dikeve. Gereka wa ciwana em henekî perwerdê muzîka Kurdî an çand û hunera muzîka Kurdî em gelekî bidine wan. Bi rastî jî rêkî gelekî şaş de muzîka Kurdî dimeşe û dewam dike. Belê mamoste herî dawî projeyê we hene tu dikarî nekî behsa wê bikî û bangawaziyekî te ciwanê Kurd ê muzîkê re alaqadar hene gelo? Belê yani ana nêzîka sê stranê min wek proje xebatê we berdewam dikim. Yani ev ser sê strana nasekne yani her tim heta ku jiyan berdewam bike em ê xebatê xwe em ê bimeşînin bi her hewayî de. Ser ciwana jî weke ku min got bi rastî jî ciwanê me hêstê kurdewarî edibên ware gelek kêm bûye. Yani henek bingeha muzîkê xwe de bi rastî jî bi zêde Ewropayî rêya xwe dimeşînin. Henek bi elektronîk muzîkê jî gelek ev marşî bo wan e falan filan e. Yani bi rastî jî bana muzîka çand û muzîka Kurdî de hunera muzîka Kurdî de tune ye. Hêstê xwe hinda kirin. Yani pêwîst e ku dîsa jî wek berê dengbêjê me godar bikin, stranbêjê me yî berê godar bikin, stranbêjê me yî navdar godar bikin, koma berxwedan godar bikin. Yani henekî ji wan hêst bikirin û rêz bikin. Em spas dikim. Ez spas dikim ser çawa. Belê temaşevanê nêca îro mêvanê me stranbêj Baran Çelebî bû em gelekî spasiyê xwe jê re diyar dikin ji bo ku tevlî bername me bû û em bername xwe bi birê dawî dikin heta bernameka din bimînin xweşiyê de.